Roj baş, beyanî baş. Îro rojeva serê sibê ji we re pêşkêş dikim. Ji niha û şûn ve heta ku ji destê min bê ez ê her roj an jî piranî rojan serê sibê rojevekî bi nûçeyên herî girm û gur pêşkêşî we bikim. Em dest pê dikin destpêkê li Îranê ve dest pê dikin bi yanî Îran ji aliyekî ji bo danûstandinan xwe amade dike wezîrê derve êdî li paytexta Umanê ye dê çend saetî dinê îhtîmalekî mezin e dest bi gotûbêjan bike bi Amerîkayê re. Di heman demê de êdî aktorekî nû li Îranê derdikeve ew jî Elî Şamxanî ye. Elî Şamxanî şêwirmendê Rêberê Komariya Îslamiyê Îranê ye û di heman demê de duh wek sekreterê Meclîsa Parastinê hat destnîşankirin. Yanî ev erkekî pir pir mezin e ku didin Elî Şamxanî. Elî Şamxanî rastî de di van demane de yanî gava ku li ser Îranê de zext û zor hene û îhtîmala terorkirinan heye, îhtîmala terorkirina Xamîneyî jî heye, êdî wek dewleta kûr an jî wek kesekî ku heger ku di rewşekî de Xamîneyî bê kuştin, bê bê terorkirin ji aliyê Amerîkayê, ji aliyê Îsraîlê ve ev dê êdir Werê ser desthilatdariyê an jî heger ku newê ser desthilatdariyê jî hewl bidin ku ew kes bikaribe hem şer hem dîplomasî û hem dewletê li şûna rehber birêve bibe. Ev meseleyekî pir pir girîng e. Hevalên ser Facebookê derkewin werin ser kanala YouTube li ser Facebook ev ev pexiş namîne. Hevalên ser Facebookê li kerema xwe werin ser kanala YouTubeê. Li ser Facebookê pexş namîne. Belê, êdî wek me wek me got Şamxanî erkekî mezin didin wî, erkê wî hê jî temam nebûye, ne tenê ew berpirsê meclîsa bergirî di heman demê de Şamxanî êdî ku nêzîkî 10 sal in sekreterê Meclîsa Bilind ya Asayîşê Nîştîmaniya Îranê bû, niha jî di postekî nû de, yanî dibe ku kesekî ku serperiştiyarê an jî dibe rêveberê bi sîstema parastina Îranê. Li şerê 12 rojan di navbera Îran û Îsraîlê de, Îsraîl cih cih hewandina Şamxanî li Tehranê dît û bordûman kir, lê ev nehat kuştin. Loma jî niha êdî hem tedbîrên wî tên girtin hem jî ew wekî ku bêjî li şûna Elî Xamîneyî tê amadekirin. Ji bo ku Elî Xamîneyî hem tehdîd li ser hene hem jî êdî wek me got umrê wî jî mezin bûye. Êdî îhtîmalekî mezin e niha û şûn ve heta ku rehberek tê tê hilbijardin îhtîmalekî mezin mezin ew e ku Elî Şamxanî êdî li bin ve Îranê birêve bibe. Di heman demê de êdî Şamxanî wek me got niha êdî serokê Meclîsa Parastina Îranê ye li gorî madeya 176 ya ya destûra Îranê ku dikare êdî planên serbazî an jî rêvebirina şer, rêvebirina hêzên çekdarî hemiyan li esto bigire û li ser vana biryar biryar bide. Êdî ev ev meclîs di heman demê de serokkomar tê de ye, serokê parlemanê tê de ye û serokê desthilatdariya dadwerî tê de ye û fermandeyên hêzên artêşê tê de cê digirin. Li gorî ajansa nîv fermî ya Tesnîm ku li Supayê Pasdarên Îranê nizîk e, ev ev meclîs hatiye pêkanîn ku êdî ji aliyê Serokkomar ve hatiye destnîşankirin û bi alîkariya Serokkomar ew ew meclîs li ser her tiştî dê biryar bide. Bi rastî jî ew nîşana vê yekê ku ew amadekariya ji bo rewşekî awarte heger ku dîplomasî yanî lihevkirina îro newê encam dayîn. Bêguman lihevkirin îhtîmala bi royekî dawî nebe lê îro hinekî em Ew ê wî bibînin. Yanî encan encamên wî bibînin ka li hevdu nizîk in, li hevdu an jî dûr in. Êdî Şamxanî li li pişt perdeya danûstandinên paytexta Ummanê Mesqedê de tê dîtin yanî li pişt perdeya li gorî raportên analîzên Îraniyan Elî Şamxanî wek rêveberê dosyeya danûstandinên stratejîk li pişt perdeyê kar dike û heta behsa wê tê kirin ew êdî bi avayekî nihênî di navbera Taranê û Îranê de ev ev yanî li ser li ser xetê ye û ew biryar daye ku Ebbas Ebbas Eraqçî êdî biçe Mesqedê û wa danûstandinan bike. Êdî Şamxanî beriya ku beriya ku Ebbas Eraqçî derkeve biçe Ummanê biçe Mesqedê bi Şamxanî re civiya û û pişt re jî Êran Êran hêşt çû çû Mesqedê. Êdî Mesele hinekî bi wî rengî ye di heman demê de li gorî nûçeyên Îranê Şamxanî ji Eraqçî re gotiye ku yanî advîsê wî kiriye ku her lihevkirinek bi Rojava re yanî bi Amerîka re nabe bibe sedemek ku Têkiliyên Îranê bi Rûsya û bi Çînê re werê lawazkirin. Yanî ev xetekî sor e Şamxanî ku daye destê Iraqçî ku sibê yanî îro li Mesqedê bi Emrîkiyan re diaxife. Êdî ev mesele hinekî girîng e, wekî din ê di hinek nûçe dîsan jî hene di derbarê Îranê em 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 dikarin behsa wana jî bikin. Bi taybetî jî rewşa asayîşî li Îranê niha wekî ku bi îngilîzî jê re dibêjin high alert, high alert yanî li herî bilind e li Êdî mirov dikare bêje amadebaşiyekî Îraniyan pir mezin heye ji ku di demekî de li Masqat li navbera Amerîka û Îranê de hevdîtin tên kirin piştî çend saet tên dinê dê dest pê bike hêzekî emnî li Tehranê li derdorên damezrayî damezrandin yanî damezrayiyên etomî de û di heman demê de li derdorê Tenz û Fordo de hatine becêkirin. Ew jî ji bo wê ye ku di di yanî Îranî tecrûbeyekî wan heye di şerê berê de yanî ew ew dîsa di nava hevdîtinan de bûn destê wan di nava hevdîtinan de bû lê me dît ku şerê 12 rojan dest pê kir bi Îsraîlê re û di wê demê de êdî ku Îran mijûlî hevdîtinan bû êdî sîxurên Îsraîlê karîbûn li nava Îranê de karên sebota, sabotaj û karên têkdirane encam bidin. Di heman demê de li ser sinûrên. Rojhelat û li Sîstan û Belûcistan operasyon hene, behsa van operasyonan tê kirin, ew jî girêdayî wê ye heger ku ev yanî dîsa Emrîkî an jî Îsraîlî wana ji aliyekî be hevdîtinan ve mejûl bikin ji aliyê dinê hem li Rojhelat yanî li Herêma li Kurdistanê, Kurdistana Îranê û hem jî li herêma Sîstan û Belûcistan opozisyonên Îranî an jî çekdarên Îranî aktîv bikin. Loma jî li van deverane de jî behsa operasyon û dewreyên mezin tên kirin. Rapor behsa hereketekî mezin ya artêşa pasdaran dikin û bi serokatiya Qerargeha Qudis ku li herêmên li sinûrên Îran û Pakistanê de êdî dewriyan lê didin û digerên û dron jî li asmanê digerên. Wek me got li wê herêmê de grûpên çekdarên Belûc jî wek Ceyşul Edl heye ku carna car çalakiyan dikin û di heman demê de balafirên dron ya Ebabîl û Şahîd li vê herêmê de tên tên dîtin. Nûçe behsa vê yekê jî dikin. Li Rojhelatê Kurdistanê li derdorê bajarên Sine, Mehabad, Seqiz êdî çavdêriyekî emnî pir pir mezin heye. Hêzê întîzamî zêdetir ji rojên berê tên dîtin. Ew jî wek me got hem Yanî ji aliyekî dixwazin rêkê li grûpên çekdarî bigirin an jî rêkê li xwenîşandan û narezayiyan bigirin. Di heman demê de êdî ew rêkên ku qaçax yanî bazirganiya kirêwbar tê tê kirin ew rêk jî di van rojane de hatine girtin. Li gorî çavkaniyekî nafermî behsa cêgîrkirina sîstemên nû ya parastina asmanî ya ya demkurt li derdorê Tehranê û li herêmên stratejîk tê tê kirin. Êdî ji bo ku di van di rojên bihurtî de çend dronên nenaskirî li asmanê Îranê de dîsa hatine dîtin. Di heman demê de êdî tedbîrekî sayberî jî heye. Êdî li Li ser vê yekê jî Îranî kar dikin ku hêrişên sayberî li ser wan newên meşandin. Êdî ev ev mesele dê berdewam bike heta ku em bizanin hevdîtin ku îro dest pê dikin dê dest pê bikin, dest pê nekin, bigihêjin ku û xuya bibe ew heta çi cihekî ji hevdu nizîk in. Wekî din alozî di navbera Iraqê û Emrîkayê li ser berbijêrkirina Nûrî El Malîkî berdewam dike. Hinek dengo hene ku Malîkî dixwaze xwe vekişêne lê ev dengo hê jî dengên resmî nîne. Êdî Emrîkî bi aşkira bi taybetî jî Donald Trump got ku heger ku Malîkî xwe kandîd bike ew ê veto bekar bîne. Yanî loma Iraqî ji aliyekî ditirsin ji bo ku ekonomiya Iraqî ku 90% petrol e û ev jî girêdaya dolar e û ew dolar jî li banka Îranê tê li banka Emrîkayê tê rezervekirin. Loma jî di rewşekî wisa de Iraq tu bixwazî nexwazî tengav dibe. Amerîka dikare bi kartê dolar Iraq bi rastî jî bitirsîne. Loma jî mirov lê dinirê Mihemed Şîa El Sûdanî ku ku pêştir ew jî berbijêr bû û ji bo Malîkî xwe vekişand Dibe ku ji bo çareserkirinekî ew dîsa derkeve pêş. Emrîkî jî vê yekê dixwazin. Êdî mirov lê dinere bi rastî jî parlemana Iraqê îflîc bûye ji bo ku divê parleman di demekî zû de êdî bicive û dibe kandîdek ji bo serokkomariyê bê amadekirin. Û tercîha wan ew e ku Yekêtî û PDK her duk bi hev re yek kandîdê wan hebe. PDK jî vê yekê dixwaze, Yekêtî jî dixwaze lê Yekêtî dibêje ya min e ez ê destnîşan bikim, PDK jî dibêje divê ew kandîd bi daxwaziya her du aliyan be, di heman demê de PDK tiştê din jî dixwaze. Ez ê behsa vê yekê jî bikim. Êdî lê tiştê herî girîng ew e ku li siyaseta Iraqê de me berê dîtiye gelek carna guhertina kandîdan, vekişandina kandîdekî û hatina kandîdekî dinê di deqeyên dawiyê dest pê dikin. Yanî li deqeyên dawiyê de di nava krîzan de, di nava civînan de deqeyên dawiyê pir tişt dibe ku bên guhertin. Lê heta niha di warê resmiyetê de Malîkî hê jî kandîda îtarî tensîqî ye. Êdî wek me got Amerîka dikare be dolar Iraq ceza bide. Lê di warê stratejîk de bi rastî jî ev cihê nîgeraniyê ye ji bo Amerîkayê ji bo ku hêdî hêdî her wek me êdî Îr do dît ku Xi Jinping bi aşkira êdî dixwaze hegemoniya dolar hilbigire. Yanî hêdî hêdî hegemoniya dolar bi rastî jî sal bi sal dikewe. Yanî dewlet, bi taybetî jî dewletên mîna Çînê êdî hêdî hêdî hewl didin bi pereyên xwe, yanî ka em nav lê bikin pereyên lokalî, bi pereyên xwe êdî hewl didin bazar bikin li şûna dolar, yanî alternatîfekî dolar ava dikin. Loma jî êdî tu lê dinerê hêdî hêdî gelek gelek welat niha ditirsin an jî nîgeraniyê wan li siyaseta Donald Trump heye ji xwe Donald Trump mîna dînekî berbûye dinyayê. Yanî ji aliyekî şerê navxweyî li Lubnanê dixwaze. Li li Iraqê dibêje filan kes gerek bibe serok, filan kes nebe serok. Ji aliyekî tehdîdan li ser Kanadayê dike, ji aliyekî Grondland êdî tehdîdan li ser Ewropayê dike. Niha doh behsa Kubayê jî kir, tehdîdê Kubayê jî kir. Êdî li Venezuela diçe serokekî ne tenê serok jinê wî jî direvîne. Yanî ev dîn yekî pir pir mezin e, loma jî bi rastî pir pir cîhan hêdî hêdî tekiliyên xwe stratejîk bi Çînê re çêdikin. Yanî di çend rojên pêşiya me de Wezîrê Derve ya Fransa, Wezîrê Derve ya Almanya, Wezîrê Derve ya Brîtanyayê ez bawer im yek bi yek ketine sirê dê serdana Çînê bikin. Ji bo ku êdî bi rastî jî bi wî rengî nabe û Çîn jî hêdî hêdî li bin ve kar dike ku hegemoniya dolar bixîne. Welatan êdî amade dike ku bi pereyê Çînê niha şûn ve kelûpelê Çînê bikirin û gelek welat jî dixwazin bi heman rengî êdî bi pereyên xwe yê mehellî kelûpelên xwe an jî enerjî bifiroşin Çînê. Îhtîmalek heye di navbera Çîn û van welatane de lihevkirinek hebe. Gava ku ew lihevkirin hebe, hegemoniya dolar bi temametî dadikeve. Loma jî yanî niha 100% gelo Trump heta dawiyê ew soza xwe bi cih dînî ku eger ku Malîkî xwe venikişand êdî ambargoyê bixê ser Iraqê ew jî cihê gumanê ye. Ka em lê binerin demê pêş çi dibe. Lê wek me got Iraq niha di wê deqê de bi rastî jî muhtacê dolarê Emrîkayê ye. Her wiha ji bo ku Hikûmeta Herêmê Kurdistanê pêk were di rewşekî wisa de ku Amerîka û Îran ji aliyekî amadekariya şer dikin, li aliyekî dinê li ser mêzê dirûnin. Êdî pişt re behsa Lubnanê û Sûriyeyê dikim, di navbera Lubnanê û Sûriyeyê de êdî şerekî propaganda dest pê kiriye, sîlahê xwe li hevdu dikişînin. Di vê rewşê de bi rastî Amerîka naxwaze li Iraqê de boşayiyek hebe loma zextek û guşarekî pir pir mezin li ser Yekêtiyê û PDK'ê ye. Yê Amerîkî dixwazin Yekêtî û PDK di demekî pir zû de êdî li hev bikin. pirsgirêkên xwe çareser bikin û êdî bi hev re hikûmetê pêk bînin. Gelo ev yek pêk tê pêk nayê em hê jî nizanin lê mirov lê dinere bi rastî jî ev guşar tê dîtin. Êdî yek deqe ez wî rabikim. Belê her wek ku hûn dibînin êdî guşarekî wisa li ser ew ê heye, li ser PDK û YNK'ê heye ku di demekî zû de bi hevdu re birûnin, pirsgirêkên xwe çareser kirin bi taybetî jî hikûmeta Herêmê Kurdistanê ku heta niha nehatiye pêk anîn. Êdî wek me got Serokkomariya Iraqê jî hinekî girêdayê vê pirsgirêkê ye. Yekêtî behsa wê yekê dike ku şeraketekî gerek rastîne hebe. Yanî ne tenê postekî bidin yekêtiyê û yekêtî rolekî wî nebe. Di heman demê de PDK dibêje ew hevsengiya berê ya dema Mam Celal ya beriya 15 sal hatiye guhertin, PDK dengê wî zêdetir in, heqê wî ye ku li Kurdistanê de hukm bike û destnîşan bike hikûmetê çawa çêdike. Bi wî rengî mirov lê dinere êdî ev mesele bi wî rengî çareser dibe. Ya kako ew yekêtiya Kurdî û yekêtiya Kurd çi ye yanî nizanim hevalê hinek hevalê me yê Bakur ji xeynî bijî yekêtiya gelê Kurd yanî li şûna bijî yekêtiya gelê Kurd mirov dikare hezar car bijî yekêtiya gelê Kurd. Lê li şûna wî mirov pirsyarekî bike, mirov projeyekî pêşkeş bike, mirov rexneyekî bike, mirov komentekî bişîne baştir e. Yanî ew yekêtiya gelê Kurd çi ye yanî em lê dinêrin niha Amerîka xwe çirandiye yekêtî û PDK bi hev re hikûmetê çênakin yanî keko van tiştana hinek tiştên xweş in yanî romansî ne hestî ne lê yanî dewarê tiştekî zanistî nîne. Dîsan jî hezar car bijî yekîtiya gelê Kurd. Ev mesele êdî wek me got niha li di navbera Amerîka û Hewlêr û Silêmaniyê de tê û diçe. Mijara herî dawiyê ku min xwast li ser biaxivim di navbera Hîzbullah û Heteşê de. Êdî bi rastî şerekî şerê medyayî roj bi roj zêdetir dibe û amadekarî tê kirin her du alî jî hem Hîzbullah hem jî Heteşe êdî ku niha çend hezar DAIŞî jî êdî birine cem xwe ew jî li ser sinûr de êdî hêz kom dikin. Ji xwe êdî hemî şirovên hemî dinyayê behsa vê yekê dikirin hatina Heteşê ji bo Îranê ye. Bêguman ne tenê Îran e, mijarên dinê jî hene. Mijarê Rûsya heye, îhtîmala Çîn hebe di demê pêş de, di heman demê de Heteşe êdî çend sal in ji aliyê Tirkiye tê perwerdekirin ji bo Tirkiyeyê meseleyekî pir pir girîng e. Heta ji bo Îsraîlê jî pirsgirêkekî mezin nîne yanî. Cebhetul Nusra destpêkê li ser sinûrê Îsraîlê êdî şerê Sûriya dikir û li wir jî birîndarê xwe tedawî dikirin heta îdia tên kirin ku cebilxane jî li wir werdigirtin. Yanî li herêma Xota û Wana beriya ku 2016 û 17 beriya ku Rûsya mudaxeleya şer bike. Loma jî îro ev hêdî hêdî tê dîtin. Yanî êdî propagandeyekî medyayî pir pir mezin heye di navbera Hizbullah û hikûmeta Sûriya ku li piştî ku hatin ser desthilatdariyê êdî derdikeve holê êdî Wek me got hikûmeta nû ya Sûriyeyê propagande dike ku hêzên derekî destwerdanê li. Sûriyeyê dikin û Hîzbullah bi vê yekê tometbar dike ku pere didê kesên Sûrî, kesên Sûrî dikire û şane û xaneyên çekdarî ji wan re amade dike heta mûşek û rokêt û êdî balafirên bê firokewan didê wane û li nahiyeya Mezza wana amade dike an jî karê sabotaj be wane be wane didê didê kirin û Hîzbullah jî vê yekê red dike. Hîzbullah jî zêdetir gutarekî, rîtorîkekî mexdûriyet, qurbanîbûn nîşan dide, dibêje gelek kes li Sûrî, gelek kesê Sûrî li destê HTŞê reviyane, hatine Lubnanê, hatine cografyayê nifûsê Hîzbullah û ew kes ji aliyê çeteyên HTŞê ve tên kuştin, ev gerek bên parastin. Bi wî rengî dike loma jî êdî çend çend kamp bi navê kampê Îmam Elî li Hêrmêl ava kirine. Êdî ew jî rastiyek e yanî hêzekî Sûrî li wir hene û behsa berxwedanekî dikin li hembera HTŞê de. Lê di heman demê de êdî Amerîka û Îsraîl jî hem li ser va grûpan hem li ser Hîzbullahê êdî zextan dikin. Di heman demê de êdî Joseph Aoun û serokê hikûmetê Newaf Selam jî pir di bin guşarên Siûdiya û Amerîka û Îsraîlê de ne ku divê ew Hîzbullah çek bikin. Lê li Lubnanê de pirsgirêkekî wisa heye. Yanî artêşa Lubnanê li gorî Hîzbullahê pir pir lawaz e. Di heman demê de di heman demê de êdî tiştekî dinê heye ku Yanî Hîzbullah bi asanî heger ku bê yanî bi asanî tu nekarî çekan ji destê Hîzbullahê werbigrî û heger ku ev zêdetir bervepêş biçe îhtîmalekî mezin heye wê demê şerê navxweyî ava bibe. Yanî devî warî de jî Lubnanî pir pir ditirsin û tecrûbeya Lubnanî ya şerê navxweyî tecrûbeyekî pir pir xirab e. Loma jî di vî warî de hikûmet jî wek pêwîst êdî nekare li hemberî Hîzbullah pêngavan binê. Ka em lê binirin êdî Bêguman rûniştina îro ku li Mesqetê çêdibe di navbera Îranê û Emrîkayê de bandorê xwe li ser van dosyayê hemiyan dike. Yanî li ser Malîkî jî dike, li ser şerê ragihandinê di navbera Heteşe û Ew ê de Hîzbullahê jî dike û li ser Sûriyeyê jî bandorê xwe dike. Di heman demê de hinek hinek îdia tên kirin ku lihevkirina Parîsê ku 56ê mehê di navbera Îsraîl û Sûriyeyê hat encamdayîn ew hatiye hilweşandin lê bilê bi rastî Agahiyekî wisa nîne, yanî daxuyaniyekî wisa nîne ku hatiye hilweşandin, lê ji bo cêbicêkirinê şertê herdukan hevdu nagirin. Şertê herduyan hevdu nagirin. Ji xwe îtîfaqên ku Amerîka çêdike, bi taybetî jî li herêmên me çi îtîfaqa di navbera hikûmeta Sûriyeyê û Îsraîlê, çi îtîfaqa di navbera hêzên Sûriyeyê Demokratîk û hikûmeta Colanî de dibe. Yanî ev îtîfaqên binê wan boş e. Hem îtîfaqên demekî demkî ne hem jî binê wan boş e. Ji bo ku dîplomasiya Amerîkayê li vê astê de nîne ku di warê stratejîk de va pirsgirêkane çareser bike li gorî wê îtîfaqan çêbike. Li gorî çi îtîfaqan çêdike rewş pir pir xirab e, şer nekin, Heger ku hûn şer bikin, heger heger ku hûn îtîfaqê nîşan nedin, hem li nava Amerîkayê de Donald Trump wek kesekî zeîf tê dîtin, hem jî li derve îhtîmala hinek hêz vê boşayî tijî bikin. Yanî mebestê wan îhtîmala Îran be zêdetir. Loma jî êdî lihevkirinan çêdikin. Lê ew lihevkirin çawa çêdibin bi rastî jî mirov nizane. Yanî heta kengî dê navî çi ye Rohelat Efrîn û Murhev Ebû Qesra bi hevdû re bikin û bi hevdû re rûnin û planan çêbikin û kar bikin. Tiştekî wisa çawa çêdibe? Yanî çawa çêdibe? An jî Dirûz û hikûmeta Şamê çawa dikarin bi hevdû re kar bikin? Bi rastî nexuya ye. Yanî vana hemî pirsgirêk in. Li gor min jî yanî heger ku rojeva Îranê li holê de nemîne dive ku ew îtîfaq hemû bên ber çav derbas kirin an ji nû ve şer çêbibin an jî ji nû ve ew îtîfaq bên ber çav derbas kirin û îtîfaqên heqîqî li şûna wan de ava bibin. Ew ji bo hemî Sûriyeyê wisa ye. Sûriye bi wî rengî nameşe. Yanî rast e niha balansa hêz li destê Ehmed Şera de ye. Yanî piştî ku Hesede di vî şerî de şikest êdî li navbera 24 saetan de înhiyarek û parçebûnekî mezin di nav wî de çêbû, panîkekî mezin çêbû, bêserûberî jî hat avakirin. Yanî Qudreta Heteşê û El Şer'e zêdetir e di warê eskerî de. Lê di warê sosyolojîk de ew pirsgirêk çareser nabin yanî mumkîn nîne. Divê bi avayekî ji avayen çareser bibin. Gelo tiştê ku ew xwastin li Hesekê de postekî bidin Kurdan û ê êdî Kurdan razî bikin, ev ê ev dê li Swêda jî bibe an na? Ew jî pirsgirêk e. Yanî ev ev bi wî rengî dibe ku Îsraîl razî bibe. Îsraîl razî dibe an jî razî nabe em nizanin. Yanî Îsraîl Bakurê Sûriyeyê de li Îtîfaqa Parîsê de ê Tirkiya. Wiqas xuya dike. Yanî kurd nekarin zêdetir daxwaziyekî wan î maksîmalîst hebe. Nabe yanî. Tiştekî zêdetir nabe. Heger ku daxwaziyekî wan hebe di demê pêş de federalî dibe, xweserî dibe, otonomî dibe, çi dibe bila bibe bi rastî jî divê bi rezamendiya dewleta Tirkiyeyê be. Yanî vêca dewleta Tirkiyeyê bi xwe tê qenaetekî wisa, ez bawer nakim, an jî dewleta Tirkiyeyê ji aliyê hinek hêzên hejmûnger mîna Fransayê, mîna Amerîkayê li ser wan zext tên kirin. Yanî ew girêdayê vê yekê ye. Loma jî rewş pir pir tevlî hev e. Dinyayê me ji aliyê cinan ve tê tê meşandin. Cinê herî mezin mezin jî dînekî mîna Donald Trump e êdî ji aliyekî ketiye nava pîsatiya Epstein, ji aliyekî dinê jî mîna dînan êdî bi ber bûye dinyayê û li her kesê her kesek ku li gorî wê neaxife êdî çepikan jê re lê nexe êdî bi gumurgan û bi dolaran wî ceza dike. Lê ev heta dawiyê bawer nakim bimeşe. Min behsa hemleya Xi Jinping serokê Çînê kir. Êdî bi rastî ew hemle îhtîmalek mezin heye demê pêş di warê stratejîk de zererên mezin bidê Amerîkayê. Yanî beriya her tiştî hegemoniya dolar ji destê Amerîkayê êdî hêdî hêdî tê derxistin. Yanî ev meseleyekî bêguman meseleyek niye ku bi rojekî çêbibe. Yanî ji bo ku hegemoniya dolar bibe hegemon, yanî ji bîr nekin Amerîka kete nav şerê cîhaniya duwemîn. Şerê cîhaniya duwemîn Amerîka nediket navê. Lê gava ku Wilson bi keştiyekî bi gemiyekî çû Amerîkayê li London bi dizî şevê jî çû êdî li wir Amerîkî pê re rûniştin û her îtîfaq pê re kirin yanî gotin em dikevin nava şer em we ji destê naziyan xelas dikin naziyên Alman lê divê sîstemekî nû li dinyayê çêbibe ev sîstem jî bi wî rengî çêdibe yek bazara azad du bazara azad divê bi bi pereya dolar bê encamdayîn. Yanî 80 sal e êdî dolar serwer e. Dolar hegemonîya wî heye. Ez bawer nakim bi heşt rojan jî xelas bibe lê di navbera 10-15 salan de ez bawerim ev yek pêk tê. Êdî ev meseleyên pir pir giring in yanî dinya di rewşekî pir pir ecayîb de derbas dibe. Loma mesele pir pir metirsîdar e jî. Yanî me got Amerîka kete nav cengê cîhanî ye yekemîn wiqasî wiqasî pere xerc kir, wiqasî eskerên wî hatin kuştin. Ji bo çi? Ji bo dolar. Ji bo ku dolar bibe hegemon û îro jî Çîn dixwaze hegemoniya dolar ji destê wî derbixe. Gelo Amerîka dikeve nava şerekî dinê an na? Ev nexuya ye û şer bi kê re çêdibe? Yanî Pûtîn doh jî got îtîfaqa me bi Çîn re îtîfaqekî stratejîk e. Şamxanî şêwirmendê Xamîneyî ji Iraqçî re dibêje tu diçî Masqet bi Amerîkiyan re lihevkirinê dikey lê di wê lihevkirinê de divê em nebin tekiliyên me bi Rûs û bi Çînê re qut nebin an jî kêm nebin. Yanî ev mijar jî hene. Yanî Çîn û Rûsya jî ne tenê ne hêzên din ê li pişt wan in. Wek me got Ewropa jî di nav panîkekî pir pir mezin de ye. Di demê pêş de sê wezîrên herî giring ya Ewropayê, Brîtanya, Fransa, Almanya ez bawerim dê serdana Çîn bikin. Heta bernameya îro êvarê ji we re dem baş, silav û hurmet li kerema xwe hewl bidin vîdeoyên me ji dost û hevalan re bişînin û ji wan bixwazin bibin abone. Hevalên ku pirsekî wan hebe di demê pêş de piştî ku ew vîdeo ew live hat girtin dikarin li ser li şûna chat de pirsyarê xwe binivîsin heger pirsyar elaqedar be bi mijarê ez ê hewl bidim bersîfa we bidim. Dem baş, silav û rêz, spas ku heta niha hûn bi me re bûn her hebin.